Silav roj baş, hevanno hêvî dermûn tev baş in, silamet in. Niha di derbarê Rojavayê Kurdistanê de nûçiya herî girîng ew e, civîna li Şamê çawa derbas bû. Gelo aniha di kîjan astê de ye. Em dizanin ku heta niha ji her du aliyan jî tu daxuyaniyekê fermî nehatiye dayîn. Yani ne de ajansa de heye, ne li ser malperê wan ê fermî heye. Ev jî nîşan dide ku müzakere danûstandirên li Şamê hêjî didomin dibin çavdêriya Amerîkayê de û welatên Ewropayê de. Gelo çi encam derbikeve? Lê tiştekî heye em dizanin hevalê me rojnameger ji Rojavayê Kurdistanê radigihîn ku millet amedekariya şer dike. Hêzên eskerî, hêzên Qesedê, YPG, YPJ aniha amedekariya şer dikin. Li ser îhtîmala ku ji Şamê encamekî baş dernekeve, ji bo ku destê nûnerên Rojavayê Kurdistanê li Şamê xurt bikin, ew dibêjin em ji her tiştî re amade ne. Niha hûn zanin hêzên Qesedê li wan herêmên Rêveberiya Xweseriya Berê ku Bakur Rojdatê Sûriyê dibêjin, ji wan deran vekişiya. Dêrezor, Reqa, Tebqa vekişiya heta herêmên Kurdan. Aniha ev herêmên ku Kurd lê ne, aydê Kurdan e. Ji vê zêdetir şûn ve gava wê tin êdî nabe. Yani bi qasî ku milletê me behs dike li Rojavayê Kurdistanê, şervanê me behs dikin, êdî ji van sînoran zêdetir vekişîn nabe. Temam, hêzên girêdayî dewleta Tirkiye, çeteyên Şamê hewl didin ew herêma navbera Dêrek û Qamişlo bibirin, yani rê li ber deriyê Sêmalka bibirin, me li ser xerîteyê dopêr nîşanê we da. Hewldanekî wanê wisa heye, lê nikarin bi ser bikevin ji ber ku şervan aniha amade ne. Hevan da. Şervan amade ne ji bo şerekî demdirêj. Niha van rojên em tê de ne rojên qederî ne. Hevanno, aniha em li benda wê agahiyê ne, di nava rojê de berbê êvarê eger agahiyekî were di derbarê encama civînên li Şamê de em ê ji we re ragihînin. Niha em ê berê ku em dest bi nûçiyan bikin hevanno, ez dixwazim tiştekî we bidim naskirin. Niha hunermenda Kurdan Newroza ji bo Rojavayê Kurdistanê marşekî amade kiriye. Dibêje em yek. Em pêşî godar bikin, paşê jî ez dixwazim hinekî em behsa Newroza bikin. استلمدارên dîktatorî, dilweşiyan bi hêzamediyan. Xweperestî û nîşanperestî ji bin ve wê birize heta hestî. Xweperestî û nîşanperestî ji bin ve wê birize heta hestî. Tu me gotem yek, nîş parçe yek, bi hestînin dünya li me bibe yek. Tu me gotem yek, nîş parçe yek, bi hestînin dünya li me bibe yek. Ji Bakur bigire heta Rojava, başûr û rojhilat bi hiştên welat. Ji Bakur bigire heta Rojava, başûr û rojhilat bi hiştên welat. Nîş parçe yek, bi hestînin dünya li me bibe yek. Me gotem yek, nîş parçe yek, bi hestînin dünya li me bibe yek. Bi hestînin dünya li me bibe yek. Niha hevanno, ev marşa ku me behs kir, Newroza amade kiriye. Newroza jineke ciwaniya Kurd e ji salên nod û pêncî vir ve ji zarokatiya xwe ve, yani di nava karên hunera Kurdî de ye, li Amedê dest bi kar kir, ket nava mûzîkê. Ez bawer dikim ku me awirêj bû çêkirin. Xasî ku tê bîra min li Amedê, paşê jî derbasî Stenbolê bû, navenda çanda Mezopotamya, li Stenbolê li wê derê demekî xebitî, paşê jî karê xwe aniha serbixwe didomîne. Heta niha gelek albûm derxistine, pir hildiberîne. Yani li ser gelek mijaran ji evînê bigirin, heta hestên netewî gotin mûzik bi giranî bixwe çê dike.
Niha meseleya me ev marşa ku me godar kir çi dibêje tê de desthilatdarên dîktatûrî hilweşiyan bi hêza medyan, xweperestî, nijadperestî ji binî ve wê birize heta hestî, me got em yek, hemî jî perçeyek. Bihêztirin em dunya li me bibe yek, ji bakur bigire heta rojava, başûr û rojhilat bi hiştên welat, me got em yek, hemî jî perçeyek. Bihêztirin dunya li me bibe yek. Dibêje Newroza, mala wî ava. Niha tiştek ku ji wan rîca dikim, em hema klîp jî pir xweş derketiye. Hem estêtîk e, me gotibû em nêçîrvanên estêtîkê ne. Bedewbûn li ku derê be em li wê derê ne. Niha em biçin, tiştekî ji wan rîca dikim, niha em biçin ser û pela YouTubeê ya Newroza, em tev bişopînin bila kanala hunermenda me mezin be, berfireh bibe. Niha hevano, ê me dezavantaja hevala me ya hunermend ew e ku navê wê Newroz e. Îja wextê Googleê de hûn dikevin Newrozê, bi hezara Newroz tê pêşiya we, îmkana ku hûn bikarbin rûpela wê bibînin tune ye. Problem di vê derê ye. Ji ber vê hûn Newroza binivîsînin, tenê di YouTubeê de pir berahetî dikare derbikeve. Aniha di YouTubeê de eger hûn bikaribin Newroza derbixin û klîba ku nû derketiye jî li vê derê di beşa vîdeoyê de ye, eva ye em yek binêrin aniha 400 kesan sêrkiriye. Eger hûn bikaribin zêdetir temaşe bikin û zêdetir bibin abone, mesela abonê wî aniha 3300 din. Eger hûn bikaribin îşev derbixin 10,000 pir kêfxweş dibim. Li ku derê hunermendên me ê Kurdan hene divê em piştgirî bidinê. Em biçin bikevin rûpelê wan, YouTubeê wan, stranên wan, albûmê wan, em temaşe bikin, em piştgirî bidin wan, ji bo ku em di nava xwe de bihêz bibin. Tiştekî ji we kêm nabe. Yani hakikaten ne ji bütçeya we kêm dibe, ne ji tu aliyekî we tiştekî kêm dibe. Em piştgirî bidin hevû du, wisa tiştekî baş e. Hûn çi dikin bikin bila bedew be. Bedewbûn jî ev e, ez derbasî nûçiyan bibim. Mala wê ava pîroz be. Ka di dawiya bernameyê de ez ê car de nîşan bidim. We got erê? Temam. Dewleta Tirk ji serê kaniyê ve dikişe ve nakişe hevalna. Niha komployekî heye dîsa em tev dizanin ku dewleta Tirkiye şerê xwe li hember Rojavayê Kurdistanê, çavderiyên xwe, her tiştê xwe ji serê kaniyê birêve dibe. Lê doh nûçeyekî ket ajansan ji nava serê kaniyê jî hevalekî deng ji min re şandiye. Dibe tiştekî ecêb heye. Hem ji avahiyên îdarê ê dewletê ala Tirkî hatiye daxistin, mekteb, dibistan hatine seknandin, mamosteyên Tirk ji wê derê ve dikişin, gelo vaya makiyajekî ye, yani vaya guherîna îmajekî ye, yan hakikaten ji wê derê ve dikişin. Lê bi qasî ku me agahî girtiye, dewleta Tirkiye zû bi zû wê derê bernade. Dewleta Tirkiye ji wê derê ve operasyon şerê xwe qirêj li hember Rojavayê Kurdistanê dimeşîne. Bi îstixbarata xwe, bi artêşa xwe, bi her awayî. Ji aniha jî ew sînor aniha vebiye, çeteyê wan ji başûr ve ketine heta serê kaniyê jî hatine. Aniha ji bo derva, ji bo nîşanê derva bidin ku ew xwedî niyetekî pakin li hember Sûriyê, dixwazin nîşan bidin ku ew vekişiyane. Yani sînor teslîmê hikûmeta Şamê kirine. Lê di rastiyê de bi qasî ku agahî ji me re tê, vaya tenê makiyaja tenê xapandina qada navnetê wî ye. Lê dîsa jî em nûçe ji we re bixwînin, em nûçe bixwînin. Çiqa rast e, nerast e û meselekê dine. Hêzên çekdarên dewleta Tirkiye ji serê kaniyê vekişiyane li gorî agahiyê ku hatine aniha, alên Tirkiye hatine daxistin, perwerdehiya bi zimanê Tirkî hatiye rawestandin. Yani nûçe bi vî şiklî ye, kesekî ji serê kaniyê agahî daye rûdawê, pêşî bi vî şiklî derket. Lê balkêşe ji min re jî deng hat yani, ji min re jî deng hat. Ez naxwazim wî dengî bo we bidim godarîkirin ji ber ku ew kes belkî dengî wî were naskirin serî wî bikeve belay nexweş e. Hêzên çekdarên dewleta Tirkiye yên li serê kaniyê dest bi vekişînê kirine, alên Tirkiye ji hemû avahiyên fermî yên li navenda bajêr hatine rakirin. Deryên sînor teslîmê hikûmeta demkî ya Sûriyê hatine kirin. Hêzên ewlekariya giştî ya Sûriyê aniha ketine nava bajêr, xeber bi vî şiklî ye. Çiqas rast e em nizanin. Niha însanên me ji wê derê me godar dikin, belkî ew ê bikenin, ew ê henekê xwe me bikin, ew ê bêjin dewleta Tirkiye ji vê derê şerê li Rojava birêva dibe. Kî eşkere kir? Kê eşkere kir? Muhammed Cemîl, berdevkê Komîteya Tekiliyan ya Navçeya Serê Kaniyê
ji rûda wê re dibêje li gorî agahiyên ji hundirê bajêr hatine wergirtin. Muhammed Cemîl diyar kir ku Tirkiye deriyên sînor yên serê Kaniyê girê spî baweyekî fermî radestê hikûmeta Sûriyê kiriye. Alên Tirkiye ji hemû saziyên hikûmetê yên li bajêr hatine rakirin. Ew avahiyên tesekî hatine valakirin. Tenê du nuxteyên eskerî mane li serê Kaniyê. Hejmara wan jî gelekî kêm e. Li gundê Davûdiyê gundekî li Rojdatê bajêr. Yani nûçe bi vî şeklî ye. Nayê wê manî ku rast e. Ne hatiye piştrast kirin. Piştî vekişîna hêzên Tirkiye hat ragihandin hêzên ewlekariya giştiyên girêdayê hikûmeta Şamê ketine nava bajêr. Kontrola fiilî ya bajêr niha di destê lîwayên Hemzet, Emşad, Silêman Şah de ye. Ev komên çetê ên dewleta Tirkiye ne. Aniha beşekî artêşa Sûriyê ne. Wextê ku ew dikevin nava artêşa Sûriyê, êdî dibe artêşa Sûriyê. Lê komên çeteyên dewleta Tirkiye ne. Hemzat û Emşad û Silêman Şah perwerdeya bi zimanê Tirkî qaşo rawestiye ye. Mamoste vegeriyane Tirkiye. Guhertinên îdarî yên li herêmê bandor li pergala perwerdeyiyê jî kiriye. Tiştên wisa hene. Niha tiştek ku em dixwazin bi çavê xwe bibînin çi ye? Milletê me kengê vedgere ser mal û milkê xwe, ser zeviyê xwe. Wextê ku milletê me ji Rojavayê Kurdistanê çû serê Kaniyê li wê derê aramî huzûr hebe, tehdît gefa kuştinê li ser milletê me tune be, tehdîta biçûkxistinê tune be, problem tune. Niha ji dema ku Raqa Dêre Zor hat dagirkirin ji aliyê Şamê ve ev însanên li serê Kaniyê dibêjin 25 malbatên serê Kaniyê vegeriyane wan hereman. Zanin piştî ku dewleta Tirk serê Kaniyê dagir kir, gelek malbat anîn li wê derê bicî kirin. Ev jî planek bû, guherîna demografîk, serê Kaniyê dixwazin ji Kurdan xalî kirin, erebîze bikin. Îja niha vegeriyane lê malbatê Kurda hê neçûne serê Kaniyê. Hevan bi vî şeklî niha li Başûrê Kurdistanê pêşketinekî pir baş çêbû. Yani mesela ez wekî endamê çapê meniyê cara yekem e ez razî me ku çapemênî were qedexe kirin. Kîjan çapemênî hatiye qedexe kirin li Başûrê Kurdistanê? Çapemeniya Ereb û Tirk ku dijminayiya Kurdan dikin mesela. Yani ew qas însanên bêrûmetin di birêya çapemeniyê kuştina Kurdan rewa nîşan didin. Nijadperestî dikin, kîn û nefretê dixin nava millet, nava însanan. Rê li ber şer ve dikin, şerê nava milletan. Em li pêçine, ew li pêçine. Nava milletê Kurd de aniha nîqaş tê kirin, dibêjin biratiya gelan, hin hevalê me hene ji bo biratiya gelan xwe didin kuştinê, ama di nava civaka Ereb de jî bi rêya çapemeniya xwe dijminayiya milletê Kurd dikin. İja dewere ji nav derkeve. Dewere bi van însanan re li ser aynî erdê, li ser aynî coğrafyayê bijî, çawa bijî. De bijîn. Yani zehmet e. Biratiya gelan tiştekî xweş e, xweş e, tamam, baş e. Lê ev însan ne divê astê dane ku pêk bînin. Li gorî xwezaya xwe tevdigerin. Niha wextê ku kûçik biewte te, kûçik were bi te bigire, yan jî marekî bi te vede, yan jî kerekî çifte bavêje li te xe. Weya ne suçê wî heywanê ye. Heywan li gorî xwezaya xwe tevdigere. Suçê te ye ku tu tedbîr nagirî, çî ber wî heywanê tedbîr nagirî. İja ev însanê ku kedî nebûne, mexluqatên ku kedî nebûne, vanê şövenîst û nijadperest û nizanim çikperest û dijmeniya milletê me dikin, ev çetên ku êrişê me dikin, mantalîtiya dewleta Tirkiye ya Erebên êrişkar, hemî çi ne? Li gorî xwezaya xwe tevdigerin. Di xwezaya wan de wisa ye. Yani kedî nebûne. 100 sale, 1000 sale em wara dijîn kedî nebûne. İnsanekî mina Selhedînê Eyyûbî ew qasa xwedî edalet nekarî Ereban bîne ser rêya, mecbû wan xwe da kuştin ya. Dîsa nabe. Mecbûr Tirkan xwe da kuştin. Urfa çawa bû Şanlıurfa? Antep çawa bû Gaziantep? Hemî me xwe da kuştin. Di şerê li hember Fransîya da. Me xwe mehv kiriye. Tirkan bi Fransîya re li hev kiribû. Tamam. Kurda hê jî şerê Fransîya dikir.
ایجا حتی نها ایرو فرانسی هیچ دشمنی منه ما پیکو کیه سایکس پیکو کیه 1916 و بریاوی چونکی جبری و ام لسر ناو خلکی ام شهر دکن مجبور خواه شهر نکریه ما تم جبو خلکی شهر کریه جارا یکی موان سال داوی ام جبو خواه شهر دکن اوجی وای نزانم yani حتی کدری بسرد که از بی نزانم لهوان نو بلا مورالی والجیبه بقاسی گومه آگاهی گرتنه جر روجاوی کردستانه از ویش دل دبیجم شروان کردان پر خوش آخوا آمده کرنه جبو چه؟ جبو انجام جوینا الشامه اگر سبه دو سبه الهام احمد مازلوم عبدی جشامه وگرم ببیجن متو تشتکی به دست نخستیه وانا کدی نبون وانا نه انسانن وانا مخلوقات دجمن کردانه لیخن شروانن و لیخن وقتی که مازلوم عبدی الهام احمدو سبه بیجن شروانین ما ال روجاوی کردستان خواه آمده کرنه جوارا بیجن آنها ده هر مالی ده چک و سلاحه ملت مجی بجنو زهره و ایدی خب چک و رخت کرنه ایریش کداتی بلاوره ایدی و دی ولده ها باویجه روشه که ببی شکلی آنها آمده کاریه که هیه ملت مالی خواه تیجی کریه امکانه که مالی خواه بردن برون تونه ایدی رو جبو کردان تونه ایدی درکتن هاتن حتی سینور داوی اوه جوه شون و ایدی تونه نها لباشور و شانا قنال دجمنیه کردان دکن هات قدخه کرن امجاره نگوهرینن زوزو جوارن و چه بخونیم هوانو وزارت چاندی باشور کردستان و شان کانال بیانی و عربی کو پشتوانی کمکوجیا چته یان یال سرگل روجاوی کردستان دکن لکردان قد خکر اف کانال هر وها دجمنیا باشور کردستان جدکن پشتی جالی سازی روشنبی روزنامه‌وان سیاستمدار و والین جدایین باشور کردستان بانگا قد خکرنا و شان کانال عربی هات وک الجزیره هر دو کانال العربية الحدث وقنال دولة ترك بانك جواكي هاتيه وان قنالان قد خبكن çünkü civak دي معف بيه بقداري كرنا وان قنالان حقا psikolojiya mrovan seru bindik قنالين تركان جوسه قنالين تركان قدار نكن وزارت چانده هرم کردستان و شان قنالين بياني و عربي لهرم کردستان قد خكر او كچد كن قنال بشكري ددن كومكوجيا کو چتین دولت ترکیه ل روجاوی کردستان دکن جبر سیاست وان یا پشکریا جسوچین چتین داعشی چتین دولت ترک چتین جولانی یندیجی کرد روجاوی کردستان وزارت چاندی حکومت هرم کردستان و شان کانال بیانی العربی قد خکر الجزیره الحدث العربیه شرقیه کانال شر تایبت این دولت ترکیه اف همو کانال evin eko hatine qedexe kirin. Yani aliyên cuda ên başûrê Kurdistanê rabûne gilî kirine, xwestine ev kanalwerên girtin. Di vê çarçovêde Wezareta Çandê jî rabû li ser daxwaza kesayet sazî û rêxistin aliyên cuda yên Herêma Kurdistanê weşana van kanalên biyanî qedexe kir. Hêvî dikin bidome. Bila milletê me mahv nebe, psikolojiya milletê me nelîzin. Niha mecwara got hevanno. Yani ez insanekî heywan parêzim binêrin. Ez wextê behsa kerê dikim, ez wextê behsa kûçik dikim, nayê mêmanê ku ez ker û kûçik biçûk dixim. Nûmuneyek ku ez nîşan dedim, kûçik wextê biewte we, êrişê we bike hevanno, tûçê kûçik tune. Mesela tu nikarî giliyê kûçik bikî. Mesela tu nikarî giliyê kerê bikî, tu nikarî heyfa xwe jê bigirî, ji ber ku li gorî xwezaya xwe tevdigere. İja ev Cemaata İsmail Ağa melayên li Tirkiye ku li ser daxwaza Diyanetê derdikevin wez didin, dijmeniya Kurdan dikin li Tirkiye, firqiya wan tune ye bi van heywanan re. Çima? Çünkü ew jî bi aqil tev nagerin. Yani bi hiş û aqil tev nagerin. Mesela nafikirin ku ya ez li ser navê Xwedê weke وکیل خودی نه اری چیز بر کو گوتنی خودی تینه سر روی عرضه وکیل خودی نه از وکیل خودی از نکارم برهم الهی بکوشم سر روی عرضه مثلا برهم الهی چیه انسانه حیوانه خدایه و نه همی برهم خودی نه
Melekî wekîlê Xwedê rabe bibêje berhemê Xwedê bikujin ji holê rakin veya tê wanê ku münafık e. Yani kafir e. Yani zindik e. Yani ya rastî ev insan li gorî mêjiyê xwe aqlê xwe tev nagere berhemekî yani mexluqatekî ecêb e. Yani ew jî berhemê Xwedê ye. Ez nizanim yani. Nakokî di vê derê de ye. Fakat nakeve kategoriya insana. Mesela li vê melayê binêrin. Melayekî Cemaeta İsmaîl Axa xwest Kurd werin gulebaran kirin. Baroyê lê doz vekiriye. Ji ber vê ez bêhim doz lê venekin. Doz lê venekin ji ber ku mana wî tune ye. Yani tu dozê li cem kî vedikî? Yani ê xwediyê doz, ê xwediyê mehkemê bixwe mîna wî ye. Fiq nake. Tu kî li cem kî gilî dikî. Baroya Amedê di derbarê İsmaîl Hunerlîceyê de ji Cemaeta İsmaîl Axayê doz vekir. Ji bo kesên Rojavayê Kurdistanê ji bo Kobaniyê Dimeşiyan daxwaza fermana gulereşînê kir li wan. Yani xwe pêşanderên ku derketine kolanan piştgirî didin Rojava dibe gule li wan bibarînin. Baroya Amedê jî li ser hesabê xwe fermî yê tora civakî X'ê daxuyaniyekî belav kiriye. Ragihand ku vîdeoya ku em behsa wî dikin baweyekî eşkere banga şiddetê dike, banga tundiyê dike. Di daxuyaniya Baroya Amedê de wiha tê gotin, ev vîdeoya ku li ser medya civakî hatiye belavkirin, xwepêşanderên ku ji bo Kobaniyê dimeşin dike hedef, bangê eskeran dike, wan sax nehêlin. Fermana gulebarandinê bidin. Hemiyan bikujin, ji holê rakin, baweyekî eşkere banga tundiyê, şiddetê û teşwîqa sûç e. Di derbarê van gotinên metirsîdar, xeter, provokatîv de barên hiqûqî yên pêwîst hatine kirin. Yani xebat hatiye meşandin. Di derbarê vî kesî de me doz vekiriye, me giliyê wî kiriye. Niha Hunerlîce çi gotibû? Ev mexluqat ku xwe weke wekîlê Xwedê pênasî dike, melaye yani. Melaye. Yani dînê Xwedê li qaşo li însanan belav dike. Bifikirin. Dibe bila eskerê min karê xwe bihêz bike, wan sax nehêle, bila fermana lêdanê bidin, bila hemiyan bikujin. Lêxe eskerê min lêxe, Xwedê cesereta wan zêde bike, Xwedê me ji masqerahiya gawiran biparêze. Erê, Kurdan weke gawir pênasê dike, bi vî şiklê. Em çi bikin? Em çi bikin hevanda? Derdê me giran e. Derdê me heqeten giran e. Niha di maça Manchester City û Galatasarayê de ala Kurdistanê hate bilindkirin. Em li ew ê binêrin. Em li dîmenan temaşe kin. Tiştekî wisa ye. Deqekî. Niha di maça Manchester City û Galatasaray li Lîga Şampiyonê ya UEFA li wê derê de sê kesan alaya Kurdistanê bilind kir, maç demekî hate rawestandin. Ev şeva borî bû li Brîtanyayê di çarçoveya Lîga Şampiyoniyan ya UEFA de tîpa Manchester City û Galatasaray li Londonê hatin pêşberî hevûdû. Di destpêka nîveka duyem ya maçê de sê kes bi alaya Kurdistanê ketin nava qada maçê, xwest balê bikişînin ser rewşa Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê çalakiyê, lîstikvan hekem demekî rawestiyan. Hêzên ewlehiyê mudaxele kirin. Çalakvan ji qadê derxistin. Ji ber vê maçê ji ber vê yekî maç sekînî bi qasî çend deqeyan. Di wê navirê de dezgeha weşana zindî li gorî protokolên weşana zindî yên UEFAyê dîmenên çalakiyê neda ser ekranan û berê kamerayên xwe da dervey qadê û tribûnan. Tiştekî bi vî şiklî heye. Ev jî çû.
Naha Washington zexte dide ser Şamê dibêje Kurd şirîgê me ne, Kurd hevpeymanê me ne, dibe hûn hürmetê bigirin ji wan re. Washington hinekî dereng maye ne? Dereng maye. Dîsa jî em nûçê bixwînin. Hevan no ez tiştek ji we re bêjim. Ez alîgirim ku em tekiliyê xwe bi Amerîkayê re bidomînin. Amerika naymana Trump. Amerika naymana Tom Barak. Amerika berfirê he. Dünya mezin e. Dibe em bikaribin dostê xwe biparêzin. Dibe em bikaribin dost û dijminê xwe ji nava hev derxin. Li Senatoyê, li Kongre Amerîkayê pir dostên me hene. Binêrin aniha belkî hatiye pêşberî we jî. Li ser medya civakî ev kampanyayekî îmzêyan dimeşe. Kampanyayekî îmzêyan ji bo 50,000 kesî bû. Diviya bû bihata komkirin ji bo Kongreyê Amerîkayê bikaribe dosyayekî veke. Aniha ew çûye 150,000 îmze diqeta navnetewî de êdî ew diçe dibe mijar. Ev mijarwera rojevê di derheqê Kurdan de yasayekî taybet derdikeve ji bo parastina Kurdan. Çi ye ji bo parastina Kurdan? Ji Ewropê ve li gorî yasayên Amerîkayê, tabii eger were pejirandin, eger were qebûlkirin, li gorî yasayên Amerîkayê wê çi bibe? Dewletekî cîran weke Sûriye, weke Tirkiye yan jî hêzek çekdar eger êrişê Kurdan bike, dest bavêje mal û milkê wan, çi dibe? Amerîka dikeve dewrê, diçe xwedî li wan derdikeve. Vaya mecbûr e li gorî yasayê. Ne tenê Kurdên Rojava, Kurdên Başûrê Kurdistanê jî. Ji ber ku dişarê li hember Daişê de Kurd hêzên hevpeymanê bûn, şîrîk bûn, şîrîkê Amerîkayê bûn. Me bi hev re şer kiriye li qadan. Gelek eskerên Amerîkî dostê me ne. Ê paye bilind. Di nava Pentagonê de pir dostên me hene. Em çima van hemî dostê xwe bidin piş xwe û çima em wana bidin hemberî xwe yan jî wana wan da bikin? İcab nake. İcab nake. Van zîbîdiyên weke Tom Barak û Donald Trump û filan hinekî sis bin. Mesela Donald Trump merû nizane sibê çi dike. Mesela sibê dibe ku navbera wî Tayyip xirab bibe, dîsa piştgirî bide Kurdan. Yani insanekî delodî ne, cep û rastî wî kifş nabe. Ji ber wê em her kesî negire hemberî xwe ji kerema xwe re. Îja Washington li Amerîkayê ji bo parastina Kurdên li Sûriyê, ne tenê Kurdên Sûriyê jî, di nava Kongre Senatoyê de tevgerekê berfireh dest pê kiriye. Senatörên her du partiyên sereke amedekariya proje yasaya parastina Kurdan dikin. Berpirsê ofîsa Rûdawê ya Washingtonê Diyar Kurd e li ser vê mijarê li gel senatörên bi bandor yên Amerîkaya axivî. Di vê navberê de Diyar Kurd e ez hevalê me rojnameger pîroz dikim ji dema êrişa ser Helebê vir va hem ji beriya wî xebatên gelekî giranbiha birêve dibe. Diyar mala te ava. Heqetin xebatekî pir xweş birêve dibî. Xwazî hevalê me rojnameger hemî wisa bana. Ême em rojnamegerên stûdyoyê ne hevan. Ême em neçûne derva. Em nadin nastînin bi dîplomatan re, bi serokên dewletan re. Carekî televizyona ku ez tê de dixebitîm, carekî di civînê de me pêşniyaz kir ku em ekîbek taybet çêkin, ê zimanzan, hevalê me rojnamegerê ziman dizanin. Em bi serokên cîhanê re bikevin tekîlî li ser navê televizyona Kurdistanê em bi wan re reportajan çê bikin. Di civînê de herkes keniya. Mesela herkes henekê xwe kir. Çima? Çünkü di serê wan de tiştekî nemümkün e. İja bila bibînin Diyar Kurdê dike mala te ava diyar. Te nîşan da ku mümkün e. Li ser navê televizyonekî Kurdî tu bi serokên cîhanê re reportajan çê dikî. Donald Trump dostên me hemî endamên Senatoyê, endamên Kongreyê tu bi wan re didî distînî vaya pir baş e her hebî. Bidomîne. Bila hevalê me din ê rojnameger jî kena xwe bidomînin. Bikenin heval me. Di dawiya rojê de destê we de çi dimîne bikenin. Ji were ken mane îja bûyî halê xwe jî xwe baqil dizanin. Dünya. Baqilin, pir baqilin. Niha me behsa çi dikir? Niha wan senatoran bi yek dengî teqez kir ku divê Kurd wekî hevpeymanên stratejîk ji her cure êriş
ji her cure heyf û tolhildanên hikûmeta nû ya Şamê werin parastin. Senatörên wekî Lindsey Graham, Richard Blumenthal diyar kir ew ê proje yasayekî taybet pêşkêş bikin da ku îdareya Amerîkayê ji bo dabînkirina ewlehiya Kurdan erkdar bikin. Hev niha bi van daxwazan re tiştekî dijî ji hikûmeta Ehmed Şara hatiye xwestin li şûna êrişan rêya danûstandinan li gel Qesedê hilbijêre. Di Sûriyeyê nû de heqê Kurdan hemû pêkhatiyên li Sûriyê bawekî fermî nas bike. Senatör Lindsey Graham da zanîn ku ew ê vê heftê proje yasaya parastina Kurdan pêşkêş bikin. Endamên din yên Senatoyê jî piştgiriyê ditin vê projeyê. Eger ev proje were pêşiya weş kerema xwe re weke kampanyaya îmzeyan ewî hûn dikarin îmze bikin ji hevalê xwe re bişînin. Dede erê ez tiştekî jî paşê ji we re dibêjim. Senatör Richard Blumenthal diyar kir ku ew di Kongreyê de ji bo parastina Kurdan dixebitin vê gavê, dibe ez hêvî dikim ku îdareya Amerîkayê jî ji bo vê encamê karên zêdetir bike. Dibe bi dîtina min lazim e em Kurdên Sûriyê biparêzin. Em gavan bavêjin û piştrast bin ew ê li hember her ceza tolhildanekî hikûmeta Sûriyê parastî bin. Kes bila êrişê wan neke. Ev erk, ev wezîfe li ser milê Amerîkayê ye çimkî me hevahengî bi wan re kiriye. Em hevalbendê hev bûne heta niha. Em bi hev re xebitîne. Ez ji bo hebûna proje yasayekî bi hevalê xwe re dixebitim lê ez hêvî dikim hikûmeta Amerîkayê zêdetir parastina wan bike. Chris Coons jî diaxife, ew jî xemgîniya xwe tîne ziman, endîşeyên xwe dibêje. Ez ji bo silametî û ewlehiya hevparê me yên Kurd di nava Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de gelekî dilgiranim, diêşim, bi dîtina min divê hikûmeta Ehmed el-Şara êrişên xwe rawestîne wekî rêyekê guncaw bi Kurdan re bikeve nava danûstandinê. Niha hevan û berpirsên Amerîkayê ji serokkomar bigire heta Kongrê, yani serokê Amerîkayê di wê manê de dibêje, te qez dikin ku divê di Sûriyeyê nû de mafê Kurdan, mafê hemû milletên din were parastin. Lê rê û rêbaz em nizanin çi ye. Rê û rêbaz çawa ye nabêjin. Yani federasyon be, xweserî be û çawa be vê yekê pir behs nakin. Niha em derbasî Kobanê bibin, hûn zanin li Kobanî hevalê min ê ku ez rojane pêra tekîlî dame hene li wê derê li Kobanî, anha di dorpêçê de ne, duh bi qasî 5 deqe elektrîk hat. Bi kêrî çi tê ne zêde. Lê bi qasî ku hevalê min agahî dide, hin xetên elektrîkê zirar dîtine, ji bo temîrkirina wan anha wext lazim e, anha di nava xebatan de ne ji bo xetên elektrîkê sererast bikin. İja elektrîk kengê tê kehrebe dibêjin. Hevalê me rojavayî jêra kehrebe dibêjin. Bawer dikim erebî ye. İja li Kobanî çi bûye? Dibistan sekîniye. Av tunê. Mesela dibe sotemenî ew tiştê ku mirov dişewitîne gaz û filan pir lazim e. Ama tunê xilas bûye. Firûnekî hê dixebite anha, temam. Nexweşxane anha li ber seknandinê ne. Do min rûportajekî peyda kir. Mesela behsa nexweşxaneya şûştina gurçikan dike li Kobanî. Di Anhayê de derket. Dibe digel dorpêça giran û êrişên berdewamiyê çêteyên hikûmeta Şamê û dewleta Tirkiye, bajarê Kobanê gundewarên wê di rewşekê mirovî ya karhesatê dane. Li bajêr kehrebe tunê ye, av, pêwendî tunê ye, derman, sotemenî li ber xilasbûnê ne. Nexweşxaneya şûştina gurçikan niha bi xeteriyekî mezin re rûbirû ye. İnsan êdî nikarin tedavî bin li wê derê li ber girtinê ye. Nêzî hefteyekî ye bajarê Kobanê gundewarên wê ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiye û Şamê ve Daişî jî nava wan de ne. Hemî li ku derê çiqas hov hene berê xwe dane wê derê. Niha bi her cure çekên giran, topavêj, tank û topan Kobanê hedef digirin. Niha kehrebe, av, înternet li wê derê tune ye. İnternet hinekî aliyê Tirkiye dikişîne, yani aliyê Pirsûsê, Bakurê Kurdistanê. Dorpêçekê giran heye li ser bajar hatiye ferskirin. Dibêje ji ber rewşa li wê derê anha nexweşxaneya şûştina gurçikan li ber girtinê ye. Em nikarin xizmetê bidin. Ji ber ku cihazê me têrê nakin, xizmeta me têrê nake, nexweşxaneyê de jî wisa ye. İja pir koçber hatine wê derê. Pir koçber hatine.
çawa dibe anha acilen koridoreki vebe doh ji Amerikayê jî ji Almanyayê jî daxwaz hatin kirin koridoreki vebe ku ev koridor daîmî be. Camerekî Amerîkî pêşniyaz dike ew jî min nûçe do jwara pêşkêş kir ama îro heye tune nizanim. Dibe di navbera herêmên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de bila xetekî tampon hebe, ev tampon ji aliyê Netanyahûyek bîve were parastin. Ev be süper e. Wê demê koridor jî wê vebe di navbera Qamişlo û Kobanî de. Wezareta Karê Derve ya Almanyayê jî tiştekî dibêje. Ew çi dibe? Yekane çareseriya şerê li Sûriyê misogerkirina maf û beşdariya Kurdan e. Mafê Kurdan, heqê Kurdan dibe bibe garantî. Berlînê daxwaz kir ku agirbesta di navbera Qesedê û artêşa Sûriyê de ji bo danûstandinan were bikaranîn, arê li ber şiddet tundiya zêdetir were girtin. Almanyê dubare kir ku ew mijarên girêdayê Rojavayê Kurdistanê rewşa niha rûdanê li Sûriyê di hevdîtinên xwe yê li gel Tirkiyeyê de jî guftûgo dikin. Yekane rêya çareseriya vî şerê bi rêya danûstandinên li ser maf û beşdariya Kurdan a di çarçoveya dewleteke Sûriyeyê yekgirtî û giştkir de derbas dibe. Herkes radibe behsa dewletekî yekgirtî a Sûriyê dike. Yani problema we nine ki sistema eyaletê heye Sûriyeyekê yekgirtî be Almanya sistemekî çawa eyalet e her eyalet çawa bi serê xwe ye xwedî ale xwedî parlamentoye li Sûriyê jî pir xweş ev yek dikare çê bibe. Almanya şûna ku rabe dewletekî yekgirtî pêşniyazê Şamê bike bila sistemekî eyalet wekî Almanya pêşniyaz bike. Di vê derê de jî nakokî ye her dewlet bila pergala xwe pêşniyaz bike. Kîjan pergal baştir e? Mesela li kîjan welatê zêde huzur heye em wê derê numune bigirin. Em numuneya Swîsre bibin. Numuneya Swîsre 26 kanton hene. Her kanton weke dewletin xwedî alin, xwedî meclîsin, xwedî serokatiye û her kanton 26 kanton ew 26 kantonê ku ez dibêjim hejmara wan hin hene 150,000 hin hene heta milyonekî jî diçe. Tevahiya Swîsre bi xwe 7 milyon e. Ji 7 milyon însanan 26 dewlet çêbûne. Ev hemî jî navê wan bûye Konfederasyona Swîsre. Acayip huzur tê de heye. Tamam. Hinekî mesela pera da zêde kapitalîst e lê di mesela qanûn û demokrasiyê de rêveberiyê de acayip yani bêdawî demokrasî heye. İnsanekî li kolanê ne insanekî li kolanê xwedî marîfet be di nava salekî de dikare bibe Serokvezîrê Sûriyê. Dikare bibe Serokê Swîsre. Pir rehet yani. Tu astengî tunel pêşiya bî. Tenê zanibe raya gel bigire. Pir hêsan. Yani ama li Kurdistanê rewşa me ne wisa? Xwazî Kurdistan nêzî Swîsre ba. Me bi Swîsre re li hev bikira em bibana kantonek Swîsre. Ma dunya xira dibû. Em ê ji van cîranê xwe Tirk û Ereb xatir bixwesta. Em hinek ji wan dûr kevin ya 1000 sal zêde ye ne? 1000 sal ne bes e yani? Ji bo cîrantiya Tirk û Ereba re. Bes e. Xwazî imkanê me hebiya me axa xwe bigirte em biçûne derekê din. Ya qedera me Tirk û Ereban yek el wê dirê ya. Asûrî, Sûryanî, Ermen dîsa başin. Ji ber ku ne bi Sulman başin. Ew jî mina me mağdûrin. Em xwedî li hev derdikevin bu an re. İsrail kat çi dibêje? İsrail dereng bejî xwedî li Kurda derket. Yani tiştê xweş dibêje. Wezareta Karê Derve ya İsraîlê ragihand ku li Helebê li dijî Kurdan pêvajoyeke paxijiya nijadî tê birêvebirin. Bi tundî rexne li bêdengiya civakan navdewletî dike. Rojavayê Kurdistanê dibin dorpêçî werişên artêşa Erebana Sûriyê de ye. Artêşa Sûriye hemî çeteyan pêk tê. Artêşa Ereban jî ne. Navê Ereban qirêj dike heqeten dewleta Sûriye. Navê Ereban qirêj dike. Yani yani tiştek ku dixwazim ji we re bêjim
İsrail divan demên dawiyê de hem diqada navnetîvî de ji bo Kurdan dîplomasiyê birêve dibe û hem jî bi daxuyaniyê xwe hinek xwedî li daw û doza Kurdan derdikeve. û ji bo wan jî ez dibêjim îjab nake mirov nabera xwe xirab bike, mirov nabera xwe baş bike. Dostê me li İsraîlê gelekin. Min bi Veysî Dağre profesörê zanîngeha akademîsyenê zanîngeha Qudsê me pêra reportajekê çêkiriye beriya 3-4 rojan eger hûn biçin temaşe bikin berê 3-4 rojan e. Yani tiştê xweş tê de dibêje. Ya tekîliya me û İsraîlê divê hebe. Yani şert e, lazım e. Çünkü ne Müslüman e. Ve dünyayı da tenê Müslüman erişime dikin. Mixabin. Em jî weke millet Müslümanın ama Müslüman erişime dikin. Türkiye Müslüman mesela Türkiye Müslüman erişime dikin û Arabê Müslüman erişime dikin. Arabê Hristiyan mesela erişime nakin. Derdeki Arabê Hristiyan ku erişime bikin tune. Na. Mesela Putin Ahmed el-Şara pêşwazî dike û pîroz dike. Çima? Mesela Putin bi xwe erişime nake. Tamam. Amerika bi xwe erişime nake. Ama Müslümanan bikartînin. Ew jî. Serokê çete ê Sûriye Ahmed el-Şara ji bo hevdîtina li gel Serokê Rûsya Vladimir Putin çû Moskowayê. Putin di destpêka civînê de ji Colanî re ragihand ku ew xebatên ji bo jinûva dabînkirina yekparçeyî axa Sûriyê ji nêz ve dişopînin. Rûsya hevano pergala xwe ala Rûsyayê pêşkêşî Sûriyê nake. Ew jî dibêje yekparçeyî axa Sûriyê. Eva çi qas mühim e ya. Dünya alem biye yek ji bo yekparçeyî axa Sûriyê. Ja ser da Kurdê me jî wisa ne. Em jî wisa ne. Min ew jî fehm nekiriye. Putin kêfxweşiya xwe ya ji ber lezbûna pêvajoyê anî ziman ji ber vê yekê şara pîroz kir. Vladimir Putin di daxuyaniya xwe de destnîşan kir ku helbesta Rûsya gelekî zelal e. Me her tim parastina jinûva dabînkirina yekparçeyî axa Sûriyê kiriye. Hûn vê yekê baş dizanin. Em piştgiriyê didin hemû hewldan û xebatên we yên di vî warê de. Serokê Rûsyayê bi taybetî balkişand ser entegrasyona herêma Firatê. Ev pêngav wekî gaveke krîtîk pê nasê kir. Putin li ser mijarê dibêje ez difikirim ku entegrasyona herêma Firatê di vê pêvajoyê de pêngavekî giring e. Bawerim ev yek tê tevkariya li dabînkirina yekperçeyî giştî axa Sûriyê. Putin axaftina xwe bi peyama pîrozbahiyê bidawî dike. Yani ew çetê destbixwîn pîroz dike. Min tiştekî fehm nekir ji vî Putinê. Putin min got qey belkî hin qismî be jî kêm be jî dosê Kurdan e lê ne wisa ye. Em ji ber vê rûdanê dibêje em we pîroz dikin ji ber êrişa ser Kurdan ha. Em ji dîtina we kêfxweşên hûn bi xêr hatin bi rêz serok dibe. Di vê naberê de li Rûsya jî dostê me heye. Yani îjab nake em hemî her kesî weke dijmin îlan bikin. Alîkarê serokê Komîteya Karûbarê Navnetewî a Dumayê Aleksî Çepa wî jî ragihand ku hêzên Rûsya yên li balafirgeha Qamişlo dest bi veguhestina bo waregeha deverekî din kirine. Di derbera rewşa Kurdan de dibêje mixabin Kurd hatin firotin. Hem ji bo welatê xwe dibêje hem ji bo Amerîkayê dibêje. Yani li Rûsya jî hin dostên Kurdan hene dibe merû vana bibîne. Merû her kesî navêje. Baş e? Hevan no. Anha em çi dikin? Eger tiştek tune be berê ku ez xatir ji we bixwazim em dîsa biçin wê klîbê wê marşê godar bikin di vê naberê de em anha li ser evê ne di rûpela YouTube'ê ya Newroza de ne em biçin vê mezin bikin. استلاتارên dîktatûrî dilweşiyan bi hêzane diyan. Xweperestî û nîşanperestî ji bin ve wekir ze heta hestî.
خود پرستی و نجات پرستی جبن ببرز حتی هستی نگفتم یک همیش بچه یک بهسترین دنیا ما ببین نگفتم یک همیش بچه یک بهسترین دنیا ما ببین شبا پر بگیرم حتی روشبا و شور و روشنات و رشت ملم شبا پر بگیرم حتی روشبا و شور و روشنات و رشت ملم نگفتم یک همیش بچه یک بهسترین دنیا ما ببین نگفتم یک همیش بچه یک بهسترین دنیا ما ببین بهسترین دنیا ما ببین Hevanno, mala ve ava gelek spas dikim ji bo hebûna we xatirê we di saetên pêşve de em ê dîsa bihevrebin. Dem baş, silav rêz.